Kujerên karsazê Kurd Riyad Welîka hatine girtin û îtîraf kirin ku wan ew kuştine. Rûdawê îtîrafên wan bi dest xwe ve anîn û ji we re belav dikin. Kujerên wî pênc kesên Ereb in. Yek ji wan jin e, navê wê Emel e, yên din navên wan Hazim, Dîfa, Darî û Muhammed Seîd in. Binêrin ew çawa revandine û çawa kuştine. Li gorî îtîrafan wan berê Riyad dane ser riya El Mutehenne. Lê berî Riyad bigihê wan lepik ji dermanxaneyeke taxa Ettay ya Ereban kirîne. Dema Riyad digihê wan Du li paş, du li pêş otomobîla wî siwar dibin. Di navbera wan de şer derdikeve, pevçûn derdikeve, li Riyad dixin, têr lê dixin, diêşînin, piştre direvînin, dibine Tilhemîs, ji wir jî, ji Tilhemîs jî dibine gundê Tilxezal. Di nava zeviyekî de bi kêran Riyad birîndar dikin. Erdê dikolin û dixwazin wî bi saxî bixin bin erdê. Gava Riyad di ber xwe dide, zarê bi tifingê di rûyê wî de lê dixe. Bi zorê wî dixine kortê, ew korta ku hatibû kolandin. Du guleyan di serê wî de lê dixin. Piştre wî dikujin û dixine bin axê. Kujer vedigerin 350,000 lîreyên Sûrî yên Riyad ku di otomobîla wî de bûn bi xwe re dibin, li hev belav dikin. Piştre bi telefona Riyad bi bav, bira û hevjîna wî re diaxivin. Dibêjin wan Riyad revandine û eger ew 100,000 dolarên Amerîkî nedin wan, ew Riyad azad nakin. Riyad Welîka ji Qamîşlo bû, bavê sê zarokan bû, bi navê Silêman, Rêwan û Muhammed roja Pêncê sisê vê mehê, meha yekê yanî roja pêncşemê saet pêncê êvarê hatibû kuştin.